Li demê ku Serheng Can Pek hîn dibit ku destên xwe yên nû bi kar bînit, hizra wê malbatê dikit ku her du destên kurê xwe yê mirî bo wî kirîne xelat. Her çende destpêkê ez gelek bi keyf bûm, lê hizran ez vekêşam û bi xem ketim. Ji ber wê yekê ku min hizir kir kesek din di jiyanê de nemaye û ruhek bûye qurban. Bexşîna endamên leşî ji miriyan bo yên sax ne tiştekî nû ye û gelek mirovên hewce mifayê jê dibînin. Lê Can dibêjit rewşa wî ciyawaz e. Mirovên endamên leşê kesekî din werdigirin, ger di nav giyanê wan de be belkî nebînin. Lê ya min ya li pêş çavan e. Lê binêre, ev e dest û zand û enîşkên mirovekê dinê ne. Her çende ji min re bûye normal. Ji bêdestiyê heta hebûna yên destkirî û niha jî yên rastî. Ew bi pêvajoyeka dijwar de derbas bûye. Ev e pitir ji sal û nîvek e ez digel Canî di vê qonaxê de kar dikim û pir bî ji dijwariyan. Çi ji aliyê ruhî yan vegerana hêzê bû demarên destên wî gelek zehmet bû. Hindî me pitir harîkariya wî dikir, pitir hêz jê re dihat. Ew jî gelek harîkariya xwe diket. Li binyata leşkerî ya Walter Reed gelek serbaz hene ku kêm endam bûne. Lê ne hemî ji wan li ber biryareka hogiran tên ku endamê kesekê mirî li ber çavê xwe bibînin. Ji ber ku hemî caran ew endamê diveguhastî li gel xwîn û goştê leşê wan naguncit. Û pêtiviya ew kesên wek canî rojane 25 heta sih heban bixwin. Bo min jî hejî ye, min armanc hene, ez dixwazim çavdêriya xwe bi xwe bikim. Neştergeriya wî 16 demjimêran vekêşa ku li bin çavdêriya 60 nocdaran hate birêvebirin. Lê şansê jiyaneka nû bo wî hate rexsandin, piştî ew ji mirinê hate verastin.